Silav roj baş hevanno çend nûçe hene di derbara Rojhilatê Kurdistanê Îranê êrişên İsraîlê de me amedekirine dixwazim ji wara pêşkeş bikim ji Bakurê Kurdistanê jî elbet çend nûçe hene me ji ajansê xwe girtine. Niha em pêşî bi daxuyaniya İsraîlê dest pê bikin. Mesele İsraîl dibêje me fermandarê hêzên deryayî yê supayê pastaran kuştiye. Wezîrê Parastinê yê İsraîlê İsraîl Katz beyan kir. Fermandarê hêzên deryayî yê supayê pastaran Alî Reza Tengsirî di êrişên welatî wî yên li Bender Ebbasê de hatiye kuştin. Li ser mijarê ev beyanat heye, fermandarê hêzên deryayî yê supayê pastaran navî Alî Reza Tengsirî ye. Di êrişên welatê me yê li Bender Ebbasê de hat kuştin. Hêzên Parastinê yên İsraîlê ew kesê ku rast berpirsê karên terorîstî ye, danîna bombeyan, girtina tengava Hurmuzê ya li ber keştîvaniyê dibe ew berpirsyarê vê yekê bû û bi vî awe ji welê hate rakirin, hate bêtesîrkirin. Katz eşkere kir em ê bi hemû quweta xwe, şiyana xwe ji bo bi destxistina armancên xwe yên şer yên li Îranê em ê bixebitin. Niha ev Tengsirî, Alî Reza Tengsirî beriya du rojan çi gotibû me li hemû giravên Îranê ji bo êrişkaran gor amade kirine. Şerê di navbera İran, Amerîka, İsraîlê de 28 vê Sibatê dest pê kiribû. Niha bi dijwarî didome digel hin îddiayên hevdîtinan jî. Niha Amerîka hin tiştan îddia dike, taybetî Donald Trump rojekî tiştekî dibêje, roja din tiştek din dibêje. Mesela niha bangê Îranê kiriye dibe berê ku dereng bikeve ciddiyeta xwe biparêzin. Madem hûn li hevatinê re amade ne, mesela çi dibêje li ser navê Îranê de axife dibe em naxwazin dibe İran naxwaze peymana eşkere bike ji ber ku ditirse. Ji du aliyan ditirse. Hem ji me ditirse û hem jî ji milletê xwe ditirsin ev rêveberên Îranê. Niha daxuyaniya Donald Trump ya beriya saetekî çi ye? Serokê Amerîkayê Donald Trump beyan kir ku İran dixwaze peymanê îmze bike lê ji raya giştî re dibêje ew pêşniyazê dinirxînin. Donald Trump şiyarî da Îranê. Divê berê ku dereng bike ve ciddiyeta xwe nîşan bidin, eger na û encamên wê qet ne baş bin. Trump li ser hesabê xwe medya civakî di derbarê mijarê de tiştekî din dibêje, kesên Îranî yên ku danûstandinan dikin gelekî cuda û xerîb in. Ji ber ku ji aliyê leşkerî ve bi temamî ji welê hatine rakirin, şansê wan ê vegerê tune ye. Ji bo ku em peymanekê bikin, anha lavayê me dikin. Lê di daxuyaniyê xwe yên ji bo gel de tiştekî berûva jî dibêjin. Dibêjin em pêşniyazê dinêrin, anha dibe em li ser disekinin. Halbikî dibe ne wexta fikrê ye. Divê İran zûtir demî de ciddiyeta xwe nîşanî me bide. Eger wiha nebe wê vegera wê tune be, encamên pir giran û xirab wê derkevin holê, dibêje Donald Trump. Dema ku danûstandinên di navbera Tehran û Washingtonê de didomiyan, İsraîl û Amerîka 28 Sibatê êrişên leşkerî birin ser Îranê. Niha ev karakterê Amerîkayê ye. Canan dibêje hevdîtin hene, canan jî dibêje şerê me didome. Niha Amerîkayê bangî welatên xwe kiriye, welatiyên xwe yên li Iraqê dibêje vî welatî biterîkîne. Em jî vê dipirsin hevan me. Şerê ku anha li Îranê didome, gelo ew ê derbasî Iraqê bibe, zerarekî çawa bigihêje Kurdan, Başûrê Kurdistanê veya hemî em mecbûrin li ser bifikirin. Paşê jî em ê cih bidin beyanata dewleta Tirkiye wan jî eskerên xwe yên li Bexdayê vekişandiye. Veya işaretê wê yekê ku di rojên pêşme de şer derbasî Iraqê dibe. Balyozxaneya Amerîkayê ya Bexdayê hişyariyekî ewlehiyê ya lezgîn da welatiyên xwe yên li Iraqê daxwaz kir ku ji ber têkçûna rewşa ewlehiyê acîlen dem li dest Iraqê biterkînin. Balyozxaneya Amerîkayê li Bexdayê yanî 26 Adarê di daxuyaniya xwe de dibêje em ji hemalatiyê xwe dixwazin ê Amerîkî di zûtirîn demî de ji Iraqê derkevin. Ev yekcî ji ber wan êrişên berfireh he ku ji aliyê komên çekdar ve li ser berjewendiyên Amerîkayê li deverên cudayî yên Iraq û Herêma Kurdistanê têne kirin. Li gorî daxuyaniyê di çend rojên borî de komên çekdar gelek deverên
پیوندیداری امریکا اشخاره کرنا آرمانج دنا وان دوران ده بالیوس خانه هنه شرکت بنسازی انرژی هنه بالافرگه هنه اوتل هنه و گلک دورین کو بیانی انسان نه عراقی لوی درینه او دبن هدف نها مترسیا موشکان و درونان لسر اسمان عراقی هه دبی بترکینن هوانو نها yani dibêje ê bixwazin derbasî Ürdünê bibin, Erebistana Siûdî bibin, Türkiye, Kuveytê bibin, dibê em dikarin rê nîşanê wan bidin. Wekî din çi heye? Türkiye jî leşkerê xwe yên li Bexdayê vekişandin, sebeb çi ye? Ew jî bi eynî awayî Wezareta Parastinê ya Türkiye eşkere kir ku ji aliyê rayedarên NATOyê ve di çarçoveya rûdanên dawî yên li Herêma me de biryara vekişîna mîsyona NATOyê ya Iraqê hatiye dayîn. Wezaretê got li gorî vê biryarê tahliyekirina karmendên me yên hêzên çekdar yên Tirkiye yên ku li Bexdayê paytexta Iraqê wezîfedar bûn ji bo welatê me bi serkeftî hatine kirin. Yani eskerê me yê li Bexdayê nemane vekişiyane Tirkiye. Hêzên çekdar yên Tirkiye yên ku li Bexdayê paytexta Iraqê wezîfedar bûn di çarçoveya biryara vekişîna mîsyona NATOyê ya Iraqê de hatine tahliye kirin. Yani ev askerên dewleta Tirkiye li Bexdayê di çarçoveya misyon wezîfeya NATOyê de li Iraqê bûn. Ev camêrekî li Tirkiye berpirsiyareke van daxuyaniyan eşkere dike. Niha Donald Trump di derbarê Îranê de axaftinên xwe didomîne. Doh jî, pêr jî, ev hefteyekî ye li ser Îranê daxife. Dibe me 15 pêşniyazê xwe rêkirine di ser Pakistanê re. Îran daxwazê me qebûl kirine. Donald Trump beyan kir ku Îran dixwaze peymanekî çêbike lêbelê naxwaze vê yekê ji raya giştî re eşkere bike. Çima? Ji ber ku Îran ditirse. Ji çi ditirse? Rayedarên Îranê ditirsin ji ber ku ew difikirin ku wê ji aliyê gelê xwe ve werin kuştin. Her wiha ew ditirsin ku ji aliyê me ve jî werin kuştin. Donald Trump diyar kir ku ew ê li şûna peyva şer ji vir û pêve îfadeya operasyona eskerî bikarbînin. Çima? Çima di şûna peyva şer de operasyon bikartînin dibe ez ji peyva şer hez nakim ji bo bikarîna wê jî divê li Amerîkayê destûr hebe. Yani Kongre Amerîkayê divê destûr bide Donald Trump ji bo bikeve nava şer. Ji bo Amerîkayê bixe nava şer. Lê ji ber ku destûrekî wisa tune ye lê mafê Donald Trump heye operasyonan li dar bixe. Loma ez dibêjim operasyona eskerî. Bi ya ku dixewime jî ev e. Serokê Amerîkayê di derheqê bilindbûna buhayê enerjî û petrolê de jî got ev bandorên kurte demin. Ev ji ber operasyonê derketiye buhayê petrolê zêde biye lê zêde nakişîne dibe di demên pêş me de eger ev operasyon bigêje armanca xwe buhayê petrolê wê kêm bibe yani demkîne. Tiştê ku diviya bû me bikira ji holê rakirina penceşêrê bû. Yani rejima îro ya li Îranê weke kanser pênasê dike penceşêr yani İran'a xwediyê çekê nükleerî jî re dibêje pençeşêr yani kanser me ew birî. Niha jî em ê êdî karê wê biqedînin. Donald Trump beyan kir ku Amerîka xwedî artêşa herî mezin ya cîhanê ye. Alavên herî ê mezinê eskerî hildiberîne. Yani hê jî Donald Trump li pê wê yekî ku hêza xwe ya eskerî îspat bike ji dünya alemê re. Hevan hevalê ku doh bi şev li min godarî nekirine, bername min temaşe nekirine, ez ji wan rîca dikim. Di çarçova van beyanatên Donald Trump de pergala dewletê çi ye? Dewletbûn çi ye? Sîstema dewletan çawa dixebite? Dewlet di nava hev de çawa kar dikin? Yani dişibîne weke topên bilardoyê li ser masê. Yani tamamen anarşîzm e. Tu dewletekî ne di ser dewletekî din raye, dewletekî ji dewletekî din ferman nagire, her dewlet bi serê xwe tev digere veya jî re dibêje anarşîzm. Çima milletekî hewcê dewletbûnê ye û dewletekî çima mecbûr e bihêz bibe. Dewletekî çima mecbûr e li vê dünyayê mayînde bibe ji ber ku mayînde nebe. Eger bihêz nebe mayînde nabe. Eger mayînde nebe nikare bigihêje armancê xwe, nikare milletê xwe biparêze. Vaya hemî xeterî ne. Niha bernameyek ku duh êvarê John Steinmeier teoriya wî bû me ji we re amade kiriye
د نوا ویدیو me de zindî de beşa zindî de kerem ke her lê temaşe bikin ez dibêjim di meseleya ilmê siyasî de teoriyekî nexirab e teoriyekî baş e yani em Kurd jî dikarin jî îbret nimûne ders derbixin ne zehmet e yani ne dirêj e û dikarin godar bikin veya bi vîya wayê niha Donald Trump hê jî li pê wê yekî ye ku hêza xwe ya eskerî quweta xwe nîşanê dünya alemê bide çima çünkü dixwaze bibe hêzekî hegemon dixwaze êdî raqîbê wê tune be dixwaze li dünyayê rehet tev bigere serbest tev bigere li gorî wê teoriyê hemû dewlet divê bigêjin wê astê ku milletê xwe ji tirsê biparêzin millet wextê ku êvarê çû raza nefikire ku sibê du sibe gelo îşev ev dewleta cîranê me êrişê me bike ya neke dibe ew fikir ji holê rabe mesela tu Amerîkiyekî wextê ku bişev serê xwe din ser belîfê nafikirin ku Meksîka êrişî wan bike nafikirin ku Kanada sibê îşev êrişî wan bike rehet raz dên çima ji ber ku bihêzin ême Kurdan em çi qas dikarin rehet razê mesela nûçeyekî heye anha di dawiyê de ez ê ji we re pêşkêş bikim cenazê însanekî me li ser sînorê Rojhilatê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê li wê derê cenazê wî 4 roj e li Erdê kê kuştiye çawa hatiye kuştin çima em dikarin biçin cenaze rakin em ji kê tirsin ya bana hemî problemin ji milletê Kurd re lewma milletê Kurd mecbûr e bibe xwedî statû bibe xwedî dewlet mecbûr e xwe bihêz bike yani li gorî wê teoriya ku hûn ê herin temaşe bikin şertê yekem bihêzbûn e dibe hêza te hebe hêza te nebe tu divê xwe bihêz bikî yek jî aqlê dewletê divê hebe yani konseya milletan millet divê di nava xwe de li hev kom bibe konseyekî çê bike aqlê dewletê çê bike û vî milletî birêve bibe eger nebe tu car bawerî bi dewleta cîran nehînin çima rêvebirên dewletê îro xwedîniyetekî ne sibê neslekî nû tê dibe Adolf Hitler dikare ji wan gencan derbikeve dîktatûrekî nû dikare derbikeve tu çawa dikarî baweriya xwe bi cîranê xwe bînî baweriya xwe bi peymanan bînî peyman meyman bi kerî tiştekî nayên di navbera dewletan de yani çareseriya herî baş ew e tu xwe bihêz bikî aqlê xwe çê bikî aqlê dewletê aqlê civaka xwe çê bikî û tedbîra xwe bigirî bawerî bi kesekî nehênî çi qas rast e em wekî milletê Kurd îro em bawerî bi Şamê bînin bawerî bi Enqerê bawerî bi Tehranê bînin û em li benda demokrasiya wan bin em li bendê bin ku ev civakê wan ev dewletê wan xwe sererast bikin û para me jî tiştekî bikeve yani di teoriya siyaseta navnetewî de ciyê tune ye milletê Kurd mecbûr e tedbîra xwe bi xwe bigire yani veya em nabêjin veya em îdia nakin veya ilmê siyaseta navnetewî li ser me ferz dike Donald Trump dibêje İranê sed mûşek ber bi hedefê me avêtine hedefên pir giring bûne dibe ez naxwazim behsa wan hedefan bikim pir giringin û çi bû di dawiyê de dibê hêza me ew qasa mezin e me ew sed mûşek yani füzeyên İranê hemî rûxandine li hewayê anîne xwarê berê ku bigêjin hedefê xwe vê sibê zû me dît di televîzyonan de di ajansan de İranê carekê din mûşek barandine ser İsraîlê ve li gorî medya İsraîlê li herêma navendî li Qudsê li hinek deverên Bakur zengilên şiyariyê lê dane di encama van êrişan de bahsa kuştiyan naykirin lê dibêjin gelek birîndar hene zerarên maddî çî bûne gelek dîmen hene dîmenên ew in bombebaranên em qet nîşan nedin di vê çarçovê de tabii di êrişên İsraîlê de jî li başûrê Lublanê 6 kes hatin kuştin 5 kes ji wan Lublanî ne
19 kes birîndar bûn. Artêşa İsraîlê jî kuştina eskerekî xwe ragihand. Bi vîya we hejmara kuştiyan 5 Lübnanî, 1 İsraîlî bû 6. Meselekî bi vî şeklî heye. Berê ku em derbasî Bakurê Kurdistanê bibin, li Sudanê hevan da 2 êriş çêbûne, herîkêm 28 sivîl hatin kuştin. Problema wan jî ji xwe meseleyekî dine. Sudanê. Mesela Sudanê ez dibêjim em hinek li ser kûr bin, em Sudanê nas bikin. Mesele çi ye, daw çi ye, kîl kî dixe, heremên wê derê jî eger mirov hîne bîne berçavê xwe, Kordofon heye, Darfur heye li Sudanê 2 êriş pêk hatin bi dronan. Di encama van êrişan de derdora 28 kes mirine. Yani hejmarekê pir zelal tune ji ber ku pir birîndar hene. Birîndar jî hema dimirin. Birînê wan giran e. Hejmara miriyan dikare derkeve 5 jî. Ji xwe her hefte di ajansan de di derbarê Sudanê de nûçe hene. Nûçeyên bi vî şeklî. Canan dibêjin 100 kes mirine. Dibe em xwe fêrî hejmara van kuştiyan nekin. Yani 100 insan hevanno tê maneya 100 malbat. Bandorê li hezaran insanan dike kuştina van insanan. Dijminayê çê dike. İnsan edî nikarin bi hev re bijîn. Hin çavkaniyên tenduristî hene ji ajansa nûçiyan ya Fransayê re ragihandin ku roja çarşemiyê yani doh bazarekî li Sarraf Umra ew jî dikeve Bakurê Darfurê hedef hatiye girtin. Di encama êrişê de 22 kes hatin kuştin, 17 kes birîndar bûn. Di aynı rojê de li Bakurê Kordafanê kamyonekî hedef hate girtin. Vesayet Şewtî cenazê 6 kesan jî anîn nexweşxanê. 10 kesê din jî birîndar bûn. İddia ew e ku êrişa li Kordofanê ji alî hêzên desteka lezgîn ve hatiye kirin. Ev hêzên desteka lezgîn rêxistinekî ye. Rêxistinekî pir tundrew e. İnsanan jî direvîne, fîdye dixwaze. Canan bi sedan insanan direvîne, davêje ser dibistanan. Yani êwan pîvana şer li cem wan tune ye. Yani pir dişibe cîranê me dewleta Tirkiye. Acayip. Ez di vê naberê de telefona xwe ya di derbarê Iraqê de amade bikim. Silav mamoste. Deng gelekî baş e. Ez hema nûçe xwe pêşkêş bikim. Li ser xetê beşkere me xwe re. Ez hema vedgerim cem te baş e. Hevan no. Nava mesela Sudanê, şerê li Sudanê şerê li Sudanê di 15 Nîsana 2023 de dest pê kiribû. Di nava van 2 salên dawî de gelekî girantir bû. Krîzekî mezin ya mirovî heye li Sudanê. Rêxistinê netimîyek bî di nav dane. Mesela di navbera 1.15 Adarê de nava îsal de bi qasî 500 sivîl hatine kuştin. Êdî asteya şer hûn bifikirin li Sudanê. Şer di navbera her du aktorên sereke yên darbeya 2021 de pêkite. Li aliyekî hêzên çekdar yên Sudanê hene Abdulfettah El Burhan bi rêve dibe û li aliyê din jî hêzên piştevaniya lezgîn a paramîlîter heye. Ew jî ji aliyê Mihemed Hamdan Daglo tê bi rêve birin. Yani fermandar ew e. Ji Nîsana 2023 vir ve bi qasî 13 milyon kes ji cîwarê xwe bûne li Sudanê. 13 milyon insan qedera wan biye weke ya Efrînyan, biye weke ya serê kaniyê. Ji vana bi qasî 8 milyon û nîv insan di hundirê welat de mane li wê derê koçber bûne. 4 milyon insan jî mecbûr mane welatê xwe biterikîne. Derbasî derveyê Sudanê bûne. Yani hûn rewşê êdî dibînin. Hevan no. Welatên Avrupayê bi tevî hevalbendên xwe hatin Fransayê tevlî civînekî bûn. Jê re dibêjin G7. Civîna G7 yani 7 welatin li hev dicivin. Li ev civînekî awerte, taybet e. Ne tenê endamên G7 gelek welatên din ên dost jî tevlî dibin.
Telefona me jî amade ye. Ez pêşî vana ji we re pêşkeş bikim paşê derbarê Iraqê de yani şerê Amerîka, İsrail, İranê di kîjan astê de derbasî Iraqê dibe, di kîjan astê de wê derbasî Tirkiye jî bibe. Niha me gotibû welatên Ewropayê bi tevê hevalbendên xwe tevlîcivîna li Fransayê bûne bi armanca nirxandina vê meseleya di navbera İsrail, Amerîka, İranê de îro sibê civîn tê li darxistin. Wezîrê Karê Derveyê Amerîkayê Marco Rubio di roja duyemîn ya civînê de yani sibê wê bi Wezîrê Karê Derveyî welatên Kendavê re jî hevdîtin pêk bîne. Wekî din ew ê welatên Kendavê jî hatine vexwendin vê navberê de. Welatên Kanada, Almanya, İtalya, Fransa, Japonya, Britanya Wezîrê Karê wan derveyê van welatan re wê hevdîtin pêk bîne Marco Rubio. Di civînê de wê rewşa şerê li rojata navîn ba wekî berfireh were analîz kirin nirxandin. Dosyayên Ukrayna hene di dorê de li ser masê. Dosyaya Xezayê jî heye. Xeza wê çawa bibe, wê çawa ji nû ve were avakirin, milletê Filîstîniyê li wê derê wê çawa ji nû ve werin bicihîkirin yan jî bişînin deverên cudayê cîhanê. Wezîrê Karê Derveyê Fransayê Jean-Noël Barrot jî beyan kir ku civîneke heftan ji aliyê Fransayê ve hatiye organîze kirin yani malûvanî dikin ew. Nehevsengiya mezin ê li seraserê cîhanê rêlber bûyerên mezin vekirine. Gefan li jiyana gelan dixwe. Anî ziman ku lêgerînên çareserî hene berdewam dikin ew weke Fransa, weke welatên geh heftan ew di nava xebat û hewdanan de ne ji bo bikarbin çareseriyekê bibînin ji van meseleyên li rojata navîn re. Jean-Noël Barrot, Wezîrê Karê Derveyê Fransayê piştî ku İsrail plana xwe ya pêkanîna herêma ewleya li Lubnanê eşkere kir. Bang li hêzên İsraîlê kir ku hêzên xwe ji Lubnana Başûr vekişîne. Fransa ne taraftar e ku İsrail bikeve Lubnanê. Fransayê wezîrên karê derveyîn welatên weke Brezîlya, Hindistan, Ukrayna, Erebistana Siûdî û Koreya Başûr jî vexwendin civînê. Tekildarê şerê Rusya, Ukrayna jî axivî da zanîn ku wê piştgiriya welatên Rojavayî ji bo Ukrayna û zexta li ser Rusyayê berdewam bike. Şiqet dome ji we re gotibû yani Îranê pêşniyazên Amerîka ji bo dawiyanîna şer red kirine lê Donald Trump wisa nafikire. Donald Trump dibe Îran ditirse rastî eşkere nake ji xelkê re. Halbikî me re li hev kiriye. Ev kesî ku me ji we re behs kir li ser sînorê Rojhilatê Kurdistanê jiyana xwe ji dest daye ya jî bi şiklekî hatiye kuştin cenazî wî rakirin piştî 4 rojan. 4 rojan cenazî wî camirî li ser sînor ma. Kesekî neço nekir. Rewşa Kurdan ev e. Cenazeyê Fehîm Tosun ku ev 4 roj bûn li ser sînorê Îranê yê li taxa Elbesê ya navçe Elbakê li wê derê bû hat rakirin. Ya min ev nûçe ji ajansekî me girtiye ez navê naxwazim ji we re bêjim. Pir zorê min diçe wextê dibêje li ser sînorê Îran. Yani ji kengê ve ye me sînorê di navbera Kurdistanê de sînorê Kurdistanê dabeş dikin weke sînorê resmî em dibînin. Mesela çima ajansên me dibêje ser sînorê Îranê. Ya sînorê Bakurê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê dibe em xwe fêrî vê zimanê bikin. Yani însanekî me ji Elbakê ji navçeya Wanê li ser sînor bi şiklekî hatiye qetil kirin. Yan jî miriye. Em hûn jî nizanin. Di nûçeyê de nayê gotin. Dibe ku gule lê hatibe reşandin. Mesele ne ew e? Di dawiyê de jiyana xwe ji dest daye. Yani qet nebe mirov rastiya vê meselê bibêje. Heta kengê însanê me li ser sînorê perçekirî, li ser sînorên ku Kurdistan perçekirine werin qetil kirin. Yani vaya em mesele ne hestiyariye yani rastiye. Fehîm Tosun li taxa Elbesê a navçe Elbakê ya Wanê dijiya. 4 roj berê li ser sînorê Îranê hatibû kuştin. Cenazeyê Fehîm Tosun ku 4 rojin li ser sînorê Elbak û Rojhilatê Kurdistanê bû ji ber rewşa hewayê a xirab û ji ber karên fermî bîrokratîk nedihatin kirin cenaze nikaribû bihata rakirin.
آنها امهیم بون کو جنازه برنه قرقوله برنه قرقوله گنده خانقه اوش بو اوتوپسی جی روشی لکولین بکن یعنی برنه سازیه طب عدلی یوانه که هم بندرین و چوابه سلاف ما مستر روش باش یا و مثلا عراقی چیه گلو شهر و درباس عراقی ببه بله ما استادم باش را بحث کردن براستیش آلارمک آشر هیا در روشلات ناوین ایدی آگر روشلات ناوین بر بکی جان آلی بده چه کی جان دولت تیلا رو خواندن و چه قاس اف چنبر برفره ببن افتش تکی پر گرینگه دیپلوماسی دناو ساعت آن دا تیگو هرتن شاید دناو ساعت آن دا دکاره ببن دکاره راوستجین چند روز بری تدید همج رایدار آمریکا دونالد ترامپ و ایدی هم بیجن حکمت آوی همج جیان ایران داخویانی هاتن و دیپلوماسی هنکی حکومت سر هبدو بکه و کار به هنکی هم بیجن با گشتان روشلات تنابین به تایوان بی ایرانی را چاوا کار بن حکومت سر هبدو بکن هنک روژف و گری دیپلوماسی ایدی اوسا خویایا آمریکا به پیشگیریا اسرائیل مخاطب خال روشلات ناوین و چنبرا وی شری فرح بکه به طیبت افشار ممکنه دروژن پیش دیانجی ساعت پیش در بازی خطا باکور عراق هم جرد بیجن ببه شما دست که عراق هم پیوسته به یکی جیزانه بن نه لخطا عراقی چنگ دویم یه ایرانی هیا هجد شعبی هم جرد بیجن ملیسی شیعی سرب ایرانی وانا هم دناو عراقی دا بناو بینه هم جی به طیبت لخطا 136 کدی که سینور باشور کردستانی و عراقی اف سینور به درجه هایی که پر برفره هم بیجن هجد شعبی کاری خاطی دا بجیبی که لخطا روشلات باجار ایلام و پیشتراجی لباشور کردستانی دست پیکاوی خطا خانقین دوست خورمات و دبیجن دوی در ایده هجد شعبی فرقا جی کریه اوسا میجن بارگه وان هنه باوای که رسمی و پیشتراجی آلیه کرکو که هیا خطا مخمور گوار گیار و در دوران هیا حتی تی موسل باجار موسل باجار کشفات ترید استراتژیکه جوی هجد شعبی دوی داره و هری داوی تلافر و بش شنگالی افدر امجرد بجن باکور عراقی چنگ دویم یه ایرانی بناوی هجد شعبی دوی در ایده خواب جی کریه پشتی ام بیجن ایران هنکی وسا میجن قلس بو ضعیف بو نها هدف دویم جوی پلانی آمریکا بنیرین آمن دخوازه ایدی لسر روی عرده صحه ازمانی زیادتر لسر روی عرده بکوه تفگری لو راجی بانک لولاتین خواهی کرد بریجی دو جاران اصلا شاج من بانک کرد بو لسر عرده لسر عرده نهاج برکتن یک چتیار پنی تشک پرسیم بنیرین آمن و اگر که دیپلوماسی با ایرانی را بسر نکوه ممکنه شرکه با کور عراقی لدیجی هجد شعبی ایک برن تمام نها امریکا اگر امریکا پلان کر بجی گلو او عسکری خواب بخن تفگره یان او هزین خواه ین وکیل لحرمه بخن نوا تفگره مثلا داعش هبو نها گلو حکمتا دمکیه سوریه او عسکری خواه بو امریکا بخن نوا تفگره لهم بر شیعیان تشتی کوسا قطعی آخفتن الجمع گلو نالوی داره هم بیجن آمریکا تمی بکیران استراتژی تردگره اینا خواه زیرتر بخوازه کار خواه به دست وکیل خواه بده پیکانین اینا خوازه عسکره که دی ساجی نه لروشلات نماوی نجی لبتو در دنیای ورا کشتن اما هم زانه بنا از مینا که کیاوی بدم به سالان آمریکا به سیاست که وصل نرم خواست طرفی ما بعث آب بشار اسد وصل بروخینه پر تهدید دان پر گفت دان سیاست که دیپلماسی هات مشاندن دلار امریکن بیجن 45 خواهد سوریه رابو
لیره سوری رابو حتی چو گشت 3000 جبر کل پشت بشار اسد کی هبو ام بیژن روسیا هبو ایدی دولت یعنی وک ایران هبونا ایدی به سیاستک عسکری بجاره گوهران تمامی به دست هیئت تحریر شام حتی شام بیژن به دست احمد جولانی و ایدی بیکاته اندنم بیژن تدید عسکری سوریه یعنی جساده همه بیژن 50-60 خانه نجح سوریه ممکنه همان پروژه هم به دست جولانی یعنی عراقی جارا کردن داعش اکتیو بکه قوت جدای بشارتی هنا اکتیو بکه چک و جبل خانه بده دستی وانه کار بل با کره عراقی پروژه هایی هم لعراقی بده مشاندن هم جی لعرانی بده مشاندن ممکنه جی بشه جی عسکر خواهی تبلیغ اپراسیونی ببینه یعنی حتیش ممکنه راسته نها از نخواستم زیاده دریج بکم لی مسئله مجاره کمیه دو هبو لعین عیسی هن کومن عرب دچن اشارت داتین سر دکانین کردان سلوگان نجات پرستی دنویسین سر دکانان قط او خبر گیش بردستی و راستی وی چیه گلو اگر تشتک صاحب رایدان روجاوایی کردستان دکوین نوا حرکته یعنی تشتک پیشکتنه که هی آگاهی الجمته جبوی و روشی اره داریا رایدار روشاوی کردستان ده جبوی و برزگریکی و روجاوا کرو دایا بویارا کچی بوی خط دیپلماسی ناسه کنن و بمشن ایده روشی و فهم کرن حتی چرا دایا او روش راست دایا نه اما جدما ام بیجن حتى عين عيسى وحطاني آلية تلتمر تديد أو شاتين بسر دولة تركيا حمزات هنا كتنا في خطيب راستيجي جالي كرت هم لقندوار عين عيسى آلية شلبي هم جد ناوا باجار عين عيسى راست جاتا كدجوار آوان شاتين أنتينا پرووکاسیون تبلیغاتی دخوازن گلی کرد لوی حریم عین عیسی لوی باجاروکی بندوارانی کوچ بر بکن به دار زوره کوچ بر بکن گفت و تهدید تمی هنه گفت و تهدید نجات پرستی رانا وستن نه لعین عیسی نه جیل تدری امریکان روشلات نامن حتی لترکیه دیسا لعراق دیسا مانه کرکو که تمی دو بگفین و تهدیدانه جاره کردن مثلا بیشتر حشد شعبی لوی در عراق دیسا گره کتل کرکو تهدیدی که این ایساجی حساب کن باجارو که ترکیه باکوری کردستان یا جی باشور کردستانی تشتی وسوی ببن حتی دم که دریجی ولاتین ما ایکو بونه معذور دچن جم شیخ عرب او روسپین عرب این ودری او جی دبیجن يعني حقا انوان انسان ناس ناكن وانا نجمنه يعني ايكوتين وصل سلوغان شوفينيست نجات برسي بنفسي نسير دكان امانا ناس ناكن دبيجن طبي خطري هي يعني تهديد هي لسر ملتنا ما مصدر نهار راستي سوريا وروشاوي كردستاني وبطيبات جهين هاتين داير كرن امتكارن بيجن بالدهان كوم و كوميكين جدا ين چاتهان هنا ایدی هر یک تعلیمات خواه کردینه خواه جهه کی بگیرن به قناعت تامل احمد جولانی احمد شراب بخواه نکاروانه کنترل بکه یعنی هم بیشن بردایینه هر کس به سر خواه تبدیگره هر کس به سر خواه کار دیگه ایدی هنک جوانه به ناو حمشات و حمزاتان هنک جی به ناو هیئت تحریر شام حتی شام و کمیکن جدا لوان گندوارا نوسا تالان دیکن مالویرانی دیکن گف و تهدیدان دادن کسی نجی پیکاته العرب حتی دیسا هنک نجی پیکاته العرب دیسا گف و تهدیدان دادن وانا نه بریان هم دیسا بود یعنی افراش و حتی دمک دریش بردوام بکی یعنی هم روشاوی کردستانی حرمین داگر کری هم جیل سرانسر سوریا از بیا وکی پرس نپرسم لی وکی آگاهی نا روشاوی کردستانی بر بی کدری ود چه مثلا اوقاسا سوجدار هنه اوقاسا ایرشکار هنه سبه دوسبه گلو پرگالا محکمه و چه به حقیقتا از پر مرخت کم یعنی حوالی مجی مرخت کم مشترک گوت یعنی جبر کم مسئله هنویه از ناپرسم یعنی اوقاس سوجدار و الکیجان محکمه ورن محکمه کرن مثلا کردکی لکوبانی کردکی لقامیشلوی وقتی که به حمده خواه یعنی بزانه بون بکونا و سوچه کی گلو عدالت روجاوی کردستان محکمه بکه
یان evet hesimi adaleta Şamî werekirin wana hemî di serê me de pirsin eyn weke sîstema perwerdeyî êdî wê çawa bibe di demên pêş me de yani xuyaya gelek mijar li pêşiya me ne divê em li ser bisekirin em kûr bibin. ما مستقلک سپاس دکیم ما رفت رسلت ناوین و بردام بکن آلوزین خوی بردام بکن شهر و پفشون و بردام بکن اما لوی دارین چه لروشاوه کردستان چه جل باشور کردستان پیوست هزا کردی سیاست کردی به یک کردینه کار به سینور کردستان جو وحشت هایی جداگرکری هایی بپاریزه جلو را دمل دست پیوستی به کنگره که نتوی هیا همو پارتیین سیاسی دبن سیوانا به کنگره ده لحظ بجبن کاربن پیشی لوحدت هایی هم لباشور هم لباکور هم جل روشاوه هم جل روشلال بگیرن سلاو ریس سلاو حسکرن شبوی تا و توایی تماشوان این کود مگو حدار دکی Mala te ava heval Ehmed gelek spas dikim. Telefona me ji Rojavayê Kurdistanê bû di derbarê Iraqê de di derbarê Rojavayê Kurdistanê de me li şîroveyên wî guhdar kirin. Gelek spas. Hevalno ez hemal peyama we binêrim ka we çi nivîsandiye. Şîrovê we jî hene mala we ava gelek spas dikim. Eger hûn ji bîr nekin bibin abone bibin endam kêfxweş dibim. Eger hûn nebin abone nebin endam mala we ava qet nexeme. Li gor kêfa xwe tev bigerin. Lê eger hûn piştgirî bidin me em vê kanalê me zî bikin baş dibe. Hûn piştgirî nedin me jî mala we ava li gor rehetiya xwe tev bigerin. Xatirê we silav reis.